Hevalên hêja li çarşembê dûzbe were li Hîwa Center li Hewlêrê semînar dê hebît The Amazing Story of the Kurdish Wiktionary yanî serpêhatiya çêkirina ferhenga Kurdî ya online. Min divê pîçekî behsa ferhenga bikim ji bo nav û dengtirîn û mezintirîn ferheng di dîrokê de belkî ew ferhenga îngilîzî yê Oxford. Min vî kitêb li ser vî xwend. Tu dibînî ew ferhengekî gelek berg e. Bes gelek kes nizanin ku kehreman hebû ne tenê ferhengnivîs Doktor James Murray lê xelkê adî jî, êkî li zîndanê de Mel Gibson yê Cesur an Braveheart ew fîlmekî li ser vî çêkir. Bes ev ferheng xelkê adî nimûne firêke ofîsê wekî nimûnêt zimanê wan an zimanê edebê wan û ji ber hindê ev ferheng bûye gelek gelek berbilav û mezin û fireh û hîn jî dişên li ser şûlê Mihemed Emîn Doskî û ferhenga Kamîran û yê Seledîn tu jî dişê harî me bike wextê em her Yanî gotinêd mezin e. Em hemî îdyom, em hemî peyv û bikarînane zimanî tomar dikin li Wîkîferheng, ku.wiktionary.org, an app jî hey, WQ Ferheng. Were mêvanê me bî eger tu hej zimanê kurdiyê dikey Hewlêr dûz be.